Temaşevanê hêja niha gera me li nav gundê Jilîn didome em niha jî mêvanê Dayika Zibo ne. Dayika Zibo wê ji me re behsa jiyana xwe bike. Dayika Zibo roja te bi xêr. Qey bi xêr silama ser çava. Hûn jî bi xêr hatin. Sax bîn gelek spas. Hûn çawa in hûn baş in? Em baş in Xwedê îmanê bi we de bira hûn sax bin. Hûn çawa ne? Sax bin gelek spas dayika Zibo. Dayika Zibo em dixwazin tu ji me re behsa jiyana xwe bike. Te jiyanek çawa derbas kirî? Te çi kiriye? Na temelê te jî hinkî dijî mezin e ji ê me. Erê wela mezin e Xwedê mezin e. Mezin e çawa emrê me mezin e. Em dixwazin te jiyanek çawa derbas kirî tu wela jiyana me bi vî havî derbas biya. Dayika ez bo tu çend salî ye? Wallahi nizanim me çend salî me. Min ne min ciya xwe dê ne bavê xwe dê ka zê ku zanim me çend salî me. Berê niha berê emr û ê nasnameyê hev nagirin. Mesela çend salî wana me çûn qeyd dikirin ne? Erê. Berê wa bûn. Erê berê wer bû. Mere min zanibû emrê me. Êk dê bavê wan hebin belkî zanibe emrê wan çi qeysa. Ê me me kes nedî em nizanin. Neyse Xwedê emrê bi xêr û dirêj bide înşallah. Amîn. Ummeta Muhammed giş. Na em dixwazin tu ji me re behsa xwe bikî. Ka te behsa jiyana xwe bikî. Ê wela behsa jiyana xwe jiyana me ev e. Zemanê me dew hebû me dikeyand. Pêrî hebû me dikir. Paleyî bû, gêr hebûn. Neqil me tanî zemanê berê. Neqil çi ye? Neqil me bi kera tanî, me bi dewara tanî. Ha şixre. Şixre. Erê xelkê digot şixre ê me neqil bûn. Ê me bilxul dikelan, me deng dikir, me dikuta, me dihêrt. Me ev dikir, me em diçûn çem û çola a karê me. Me tevn çê dikir, me teşî dirist. Me bilxulê xwe bi destan ra dirist, çê dihêrt. Ha ev bû wela. Niha em li nav gund geriyan me du deng dîtin. Dengêk pê dahn û bilxur dikutan. Erê. Niha wê demê yanî tu giya wê demê. Çawa negihaştim? Çawa negihaştim wê demê? Bîra min tê denga eyo tune bû. Paşê çêkirin yani. Min dî çêkirin lê ya din ya wa kem berê hebû. Me ew nediya Hecî Hisên bû ew berê. Lê eva viyalî min dî rehmetî eyo çêkir, eyn min dî çêkir, me li wê dê bilxul dikelan, me bilxulê xwe tavê tehta, me ne tavê ser xaniye, xanî ax bûn. Ser tehta radixist yanî eşq dikirin. A me ser tehta radixist, em bi şev li ber radiketin û me deng dikir, me tanî dikuta, me dihêrt, me ev bû wela karê me ev bû. Îcar niha ji gundê derdorê jî bilxurê xwe tanîn van deng nadikutan ne? Yan ew ê vî gundî tenê dikutan? Ê vî gundî kê banyayê bikuta ê vî gundî dikuta. Li gundê di jî hebûn. Çawa tune bûn? Me baqustan hene, li ewîna hene, deng biheqin. Me rişte bi desta dikirin. Ama wele wê wê demê pir xweş bû bi rastî jî. A walla pir xweş bû wê a walla xweş bû wê demê. Her tişt me re ji xwe re bi destê xwe dikir û tu karê xwe giş bi destê xwe dikir. Me zanibû me çi dikir. Erê wellehî rast. Ka îro ev tiştê em dixwin em çi zanin ji ku tên çi ne çawa ne em çi dixwin. Çi tê de ye em nizanin. Ya walla aniha çi tê em çi zan çi tê de ye aniha bilxulê em dixwin. Kam çi zan çawa çêdibî. Li ku tê kelandin. Li ku tê kelandin, li ku tê hêrtin, ku tê kutan. Mesela ava be'cana berê me ji xwe re bi destat miletê çêdikir. Ha walla me Niha çêdikir. qutîkê devgirtî ne. Tu nizanî çi di nav de yê bi çi hawî hatî Walla merev çêkirin. nizanî, walla merev nizanî. Merev çi zanî. Berê xelkê firingî ji xwe re diçandin, dibirin deşta. Ji xwe re difirotin. Îro her kes ji bo xwarina xwe çênî ya bava hazir çêbiye. Walla berê Xelkê av jî pir çê nedikir walla. Û panîr jî tune bû me dew dikeyand. Me panîr jî çê nedikir. Ha, me dikir dew. Me dikir mast û me dikeyand bû dew me rûn ji xwe jê hildanî. Mesela niha te dikin penîr dibin difiroşin. Ya jî bi şîrî difiroşin. Dibê çi jê dibên çi êk cihê şîr dikirin navê çi ye? Wallahî niza navê wî. Jê dibên mandare jê tişkî wa dibêjin navê. Nizam ew ji xwe şîr dikirin dikin panîr. Jiyana xwe yaxê yaxê jê digirin û dikin panîr û niza çawa dikin. Berê panîr menîr tune bû li ba me. Ama ji xwe ji bo xwe çê dikirin ne? Ji bo xwarina xwe. Wala ji bo xwarinê jî tune bû. Nav Xwedê. Ew dikirin rûn. Ah me dikir rûn êje rûn û rê kirînê rûnê kirînê tune bû. Ez gihaştime yanî tune bû. Ne. Na walla tune bû. We we çawa rûnê salê hiltaniye em bibêjin? Rûnê salê me ji xwe dewê xwe dikeyan, me rûnê xwe distiriya, me xwê dikir û me dixist cêrik. Heya zemanêk pa zwa dibû. Me rûnê xwe diheland û me dixwar. Me digot rûnê zer. Rûnê zer yanî yê helandî. Yanî yê helandî. Ka ew rûn îro heye? Xeranet bû mesele we dixist cêr xeranet bû heya salekê bi qediya. Me xwê dikir xwê. Me xwê dikir. Piştî we diheland lê? Na wî piştî me diheland tişt pê nedihat. Çi qeysî jî biman tişt pê nedihat. Me rûnê helandî xera dibî. Di xwê de dikesirî û me dihelanda wî kê me diheland. Îja we salwextê we wê rûnê dixwar? A, heya dîs dibû bihar. Me ew rûn dixwar. Ê mesela yekî heywanê wî tune ba rûn ji kutanê wê demê? Ji xwe dikirî. Ne. Xelkê dihat bi teneka nav gund dikirî tizyan ya wan gişa dihatin dikirî pê ticaretî dikirin ji xwe. Rûnê malê. Erê, rûnê malê. Penîr tune bû. Ê wekî din mesela em bêjin wê demê wa bû em bibêjin. Bi deng hebûn û distar hebûn û tişte bûn. Niha çawa ye? Ê walla niha devê hûn giş dibên, hûn giş me çêtir dibên. Na niha mesela rojê dayikê gund em bêjin ê gund. Rojê wan çawa derbas bin, çi karî dikin? Em te bibêjin ema rojê te niha çawa derbas dibin? Ê walla rojê me tişkî jî nakim. Ma ka ne ma kar bi min bî ez ê çi bikim? Ê ji xwe te berê kiriye xwest bes e. Ê walla berê min. Em berê em çûn çola, em çûn pincara, em çûn kerenga, em çûn dera, îro em nikarin. Niha jî derin mesele ciwanê ê mesele bû keçik. Niha derin pincar mincar top dikin. Derin walla. Ne? Çi pincar heyî niha li vir? Ê walla em çi pincar he qerhan heye, stirî mastik heye, tu zanim stirî zerik heye û niza çi heye. Me hemû têr kir. Kereng heye. Yê ên ha silatê wan Çape ye û pembû ye û findiq in a ev in. Ê niha jî Li vir jî derin aliyê mesela aliyê batiyê de Çawa narin? Findiqa. Derin. Ji derin. Çawa narin? Ça çapê xelas dikin derin findiqa. Ji findiqa tên derin pembû. Ew karê bi niha jî Niha jî pembo topkirin heye niha bîçer hene dibim kes nar pembo Na wala derin. Derin ne? He derin. Car di derin welatê Na na li vir. Li vî welatî dikin. Çapa û pembo li vî welatî ne. Çapa û pembo li vî welatî ne. Ya wala. Wellahî ez cem xwezî em jî di wê demê di bijiyana mesela Wextê bêrî hebûyo bêkar ve bikira ecêba. Çawa Belkî em jî gihaştinê. Em jî gihaştinê de me nekir em biçûk bûn ê çaxê welê nizanim nayê bîra min. Çawa hûn negihaştin? Anha jî bêriya me heye. Ne. Ya anha jî em derin Em derin bi desta didoşin. He. Ma me bi çi bidoşin? Ne ne bêrî wextê şixre hebû wextê. Me şixre nedîney me şixre li cem me tune. Wextê heywana ka. Yarê gêre dikirin lê şixre li ba me tune bû. Li we bi çi tiştê xwe dikişandin, sapê xwe wan dikişandin bêndera? Bi sapê xwe serê erdê xwe gêre dikir. Lê me serê erd gêre dikir. Tevî deştiya dikişand dora gund. Ê me me serê kîjan erd bûna me serê wî gêre dikir. Ê we li nav erd gêre dikir we çawa wî genim û û ka û ax ji nav hev derdixist? Me ji nav hev derdixist. Bênder hebû. Êk di qiraxê erda de bênderê wan hebû, bêndera hiltanîn. Ha ji xwe şûna bênderê hebû. Erê li qiraxê erd beyariyê. Û êk tune bûn jî nav erda me diseyan li gor bênderê û me ka dikir me li ser gêre dikir. Wer dikir. Îja me jê digot efare efare hebû. Bi bara efare çêdibû me dibir çem dişûşt. Efare ax dikeve nav ne? Erê ax û kevir dikeve nav me çi dikevî nav. Îja we dişûşt we çi dikir ji wê? Me ji xwe re dibir aş dihêrt cebûna me dibir dihêrt genim bûna wer re. Ma me yê çi kira jî. Berê xelkê nanê ceh jî dihêrane yanî arvanê ceh dihêra dikirin nan. Ha Te dît yanî tu giya wê demê? Çawa min nedî. Min xwariye heya tu bê bes nanê ceh. Ê çima ê ceh çê dikirin? Genim bi qîmet bû genim. Genim bi qîmet bû tune bû niza çawa bû wela wer dikirin. Ji bo dereng biqedin. Ê genimê wan hebû ji ceh dixwarin. Ne ji bo dereng biqedin nan herhalde. Ê ez nizanim wer dikirin. Ê genim bi zû diqede. Qey adeta wî ceh bû wer dixwarin. Mesela xwarina wan nêzîkê hev bû a cih û genim. Ez ku nêzîkê hev bû. Ne. Xwarina ceh baş qe ya genim baş qe. Kî kî xweş e? Tu nizanî kîjan xweş e. Ez nizanim min ji ber min nanê cih nedî ji ber wira ez dibêm mesela digot garis jî dikirin nan berê. A wala garis jî eyn bîram tê garis jî dikirin. Nanê genim xweş navê navê cece ye û genim genim e ma navê wan ne wek hev in. Ne. Na walla ma cece ye genim genim e nanê genim xweş bû. Genimê wan hebû jî car di nanê cihê çê dikirin. Nizanim ne edet bû nizanim çawa bû walla yê genimê wan hebû jî nedixwarin. Ne. Walla. Digotin heyf e dibê. Debara gund niha li ser çi ye? Mesela piranî bi çi debara xwe dikin? Ê walla bi çi deba êk zilaetê ji xwe re diçênî êk heywên xwedî dika. Ha eva me yê çi bike gund ev in. Pincarê wan jî belaş derin tolikê û tişta top dikin. Go pincar. Hêca pincar xelk ji derê. Xwedê meriv li gund be meriv hema bixwaze pincar û tişta top bike. Wellehî ma li mesela li nav bajara meriv derdikere û meriv nizan ji ku top kirin wek tiştê marketan dibêjin. Erê. He wellehî li vir qena ma tu der ciyê paqij ku bi tu der ji bo xwe ji wir top dikû tu. He wellehî eyn were ye. Pincarê gunda wekê bajar e. Ne. Ha walla pincar. Niha kengî wextê pincar e? Heyna niha wextê pincar. Niha çi heye? Aniha jî xel. Ji pincarê çi heye? Aniha xel dera qerhan merhana belkî tu nas nakî qerhan. Qerhan çi bû? Strîn e. Strî zerk? Na, ne strî zerk e. Qerhan ya wiha tûmê wana wana û bi strîn e xel ji xwe diseridînî dixwe. Yanî dikelînin dixwin. Rîma xavî tê xwar. Niha dayika ez hevalê te li heyatê ye. Niha te û hevalê xwe we jiyanek çawa bi hev re derbas kir? Walla me jiyanek ne baş bi hev re derbas kir me mêr. Çima? Çima çima? Em bi dayika re axivîn. Îja gişa go yanî êk em bi wan re axivîn go wele hevalê me kar nakin alî me alîkariya me nakin. Kar nekirine wer dayika wan wan tembel rakiriyê ne gotî tu zilam bi tu neke. Tu neke. O dibê ji ber wira dibê karkî nakin niha jî nakin yanî. Niha jî nakin. Ê te ji wa bû? Na walla aniha jî dike. Dike aniha. Berê nedikir. Ê wextê ciwan bi nedikir çawa aniha dike? Aniha ana ha ava ha xanima wî ha. Kê ji a kê? A kê ye? Hew ya min e. Wî a ha ha a apo ye. Ha. Apo te bi ser te zewicî ye. Erê. Hema nizanim qedera jinê me ne baş in bi Xwedê, dayikê me giş qedera wan wan e. Wan e ne? Erê bi Xwedê. Te wextê jin anî te negot çi te? Min negot tu çima tîne? Min negot tiştekî jî. We. Walla. Çima te negot? Ê çima min nikar bû wextê min karibûna min ê bigota min nikar. Bes te negot çima çi kêmasiya me heye tu ji bo çi jinê tînî ser min? Te nikaribû vêya bigota? Na. Wa. Çawa te nikaribû? Çawa min nikaribû. Te gota ka tu ji bo çi wa dikê, tu ji bo çi jinê tînî? Ê we ji xwe re anî. Ji xwe re anî, ji xwe. Ya anî ji bo tu alî te kar bike ne ji ber wir anî. Çima alî min kar dike ma. Ji xwe re kar dikim çima alî min dike. Ji bo alîkariya te bike got jina min î mezin got hî wer ne got ne ne ji bo wir. Na na ji bo wir. Vay weleyî dayê. Yanî mixavin jinê me niha gerçî niha ne wayî pir ne niha ne wayî. Wallah nizanim. Mesela jinê Kurda wer tim hatine peşqandin ji alî her kesê ve ji aliyê zilamê xwe ve hevalê yanî aliyê zilama ve ji aliyê mesela wextê tu keç bû ji aliyê dê û bavê xwe ve ji aliyê dayika xwe jî ve mesela jinê jî tadeyê li jinê kiriye. Mesela çawa jinê tadeyê li jinê kirî jin hatî ser jinê. Erê. Yanî negotî way ew jî jin e ez çima ez vê neheqiyê lê nekim ma negotiye. Na negot. Ne wer. Ê dayika ez bo. Mesela ê vê herêma me Mêrdînê jinê wan piçkî wa sert in. Sert in. He, jinê wan zor in. Qebûl nakin zû bi zû anî neheqiyê li ser xwe qebûl nakin. Te çima qebûl kir ku hevalê te her jinek dibîn ser te? Ê anî min nedî ji xwe re bi dizî anî. He. Wallah. Ê wextê te bihîst te çi kir? Ê ma wextê min bihîst ez ê çi bikim? Hey anî bû çûbû ne? Ehe. E de baş e dayika ez bêde gelek spasiya te dikim mala te ava be. Xwedê înşallah emrê dirêj û emrê bi xêr bide. Û meta Mihemed giş nane Xwedê te nex ber dest û niga me tev da înşallah.